انداما اکادمیا زانستên civakî ya Abdullah Öcalan di derbarê rêveçûna entegrasyonê de axiviye. Bi nêrîna wê dibêje gotinên ku di çarçoveya entegrasyonê de derdikeve dixwazin baş zelal bên fêmkirin. Bi gotina wê entegrasyon nayê wateya helandinê lê tê meneya hevtemamkirinê. Di nav de yenê ema kêjin jî îrada xwe berhemberî vê entegre jî em çawa jiyan bikin, çawa kar xwebatê xwe bikin. Yani herkes dibêje ji bo entegre helandine. Ama serokatî tê ser ziman dibe hevdû tamam kirine. Yani em karibin mejî demokratî di nav vê civaka de em bêjin bi sala de binya dewletê de kar û xebatê xwe kiriye nikar bi serê xwe rakira ji bo azadiyê ji bo wekheviyê de ji bo civakekî demokratîk de îro rojî de em bêjin demê entegrasyon çê dibe jin jî wekî rolekî xwe esasî di nav vê entegrasyonê de. Yek esas em bêjin rola jin ev di hindirê entegrasyonê de. Çawa rola xwe derxe nas bike jin ne tenê ji bo malê ye, ji bo xizmeta zarokê, ji bo xizmeta vî hinek kesayê her warî de wê rolê xwe bilîze. Hem jî perwerdekirina wî zarokî de di hindirê civakê de. Ser esasê demokrasiyê de. Serokatî dibêje yani îro ro de jin çawa berê civakekî dimeşand, rolê xwe dilîst jî em car de vegerînin ew jin bi warekî demokratî de çawa wekheviyê de di hindirê vê civakê de meşîne. Gelo ev jin demê îradê xwe di hindirê civakê de vê lîskirin jî de hêzekî bê meşandin de çawa binerin jinekî kole jî em hemberî wê jî binerin. Yani herkes de ban dikin demokratiyê. Ji bo bankirina me de wekî jinekî îrada xwe de rehetiyê xwe de bênê qaşkirin nav civakê lê bê guhdarkirin jî ekî azad civakekî azad em bêjin ekolojiyekî paqij. Jin jî bi xwezayê girêdayî demê em dibêjin civakekî exlaqî polîtîk de em dibêjin ew jine a xwedî îradeyê ew jine a di hindirê civakê rolê xwe baş tê lîskirin jî de û hem jî îrada wê çawa hakim be biryarê xwe bistîne, çawa ensiyatifekî wê hebe bi kar bîne civakekî bi rêve dimeşîne, keviyek hebe ew jin jî tê meşandin. Netewek demokratî de nav civakekî demokratî de em ê kar û xebatê xwe bikin. Entegrasyon jî entegrasyon her kesî de hemêz dike. Ne em bêjin hêla dîn de عنصريت هبه یا هلا قومیت عنصريت هبه نه به چند خو به رخصن خو ده ام بجن زمان خو ده ادایی که ده هر کس کار خباتی خود که هر کس جی هفدو تمام دیگه اینه که هلا مسیحیت ده به هلا سوری ده به ام بجن عرب ده به کرد ده به چه به زمان ده به اما هفدو تمام دیگه جی